Komîta Vekolînê Navdewletî ya Serbixwe ya ser bi Netewên Yekgirtî ve raporteke xwe derbarê rewş û pêşhateyên dawiyê ya Sûriyê belav kir. Li ser rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê raporta komîteyê tekez kir ku hîn jî tawanên cengî ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam in û proseyên kuştin, revandin, dizî, desteserkirina ser malan, sînordarkirin û binpêkirina azadiya jinan, guhartina karmendên Kurd bi Ereban, rêgirî li pêş vegera xelkê resen, xwestina pereyan, şerê navbera çekdaran de berdewam e. Di raporta komîteyê de wiha hatiye, Bi giştî rewş li Efrînê û derdora wê karesatî ye, di hevdemê şer navbera çekdaran de berdewam e û herêm wekû hejmûn ji xwe re desteser kirine û dabaş kirine û rewşa tevlihevî û nebûna serweriya yasayî û rewşên berdewam ji revandin û eşkencekirin û kuştin û xwestina pereyan bi awayekî berçav berdewam e. Li gor raportê ku di 28 ê Gulanê de li navçeya Cindirêsê welatiyekî 35 salî û bavê çar zarokan e dema li ser karê xwe rastî guleyeke bê serûber ji ber derencamên şer û nakokî navbera du grûpan de hatibû, di encamê de jiyana xwe ji dest da. Raportê herwiha aniye ziman ku li seranserê Efrînê rewşa ewlehiya karesatî li jîngehekê tê de binpêkirin têne encamdan berdewam bû, wekû proseyên revandin ku ji ber sedemên aborî û siyasî û ewlehî bûn. Piraniya wan qurbaniyan bi koka xwe Kurd in. Herwiha welatiyên dewlemend wekû pizîşk, bazirgan û xwediyên sermiyane ne. Di dema berê xwe didin cihan û li ser rêbendan dihatin revandin yan jî bi danê şevê ji malên wan dihatin revandin. Bi nimûne di sêzdehê Gulanê de grûpeke çekdar, du mêr û zarokekî xwedan pêdiviyên taybet dema ji Efrînê berê xwe didane Ezazê revandin û piştre termê her sê welatiyan hatin dîtin ku 10,000 dolarên Amerîkî li hember serbestberdana wan dixwestin. Lê jêderên xwecihî tekez kiribûn ku 100,000 dolarên Amerîkî ji malbata Reşîd Hemîd Xelîl û Şerefeddîn Sîdo û zarokê bi navê Mihemed xwestibûn. Derbarê eşkencedana welatiyan û girtin û rawestandina ser rêbendan, raportê balkişandiya ser ku ew kiryar di derheqê welatiyan de her wiha çalakvanan têne encamdan. Di mijdarê de welatiyekî rastî lêdan û eşkencedanê hat ta ku 600 dolarên Amerîkî li hember serbestberdana xwe da. Her wiha di Sabatê de heman kiryar di derheqê rojnamevanekî de bi tometa ku bi ajanseke derve re kar dike rastî lêdanê hat. Li gor şêniyên resen ku mebest ji wê yekê wergirtina pereyan e. Her wiha hin ciwan bi tometa ser bi aliyên Kurdî ve neçar bûn 400 dolarên Amerîkî bidin da ku serbest werin berdan. Laliyek din ji raportê wiha hatiye ku gelek caran welatiyên vedigerin ser mal û milkên xwe bêpar dimînin û têne qedexekirin ji ber ku malbatên çekdaran malên wan desteser kirine û bi hezaran dolarên Amerîkî dixwazin da ku ji wan re vegerînin. Ji bilî wê yekê cotkar neçar dibin bacan bidin da ku bi serbestî di zeviyên xwe de kar bikin. Derbarê binpêkirinan di derheqê jinan de komîteyê wiha gotiye ku hin hukm li ser jinan disepînin wekû kinc û cil û bergan û sînordarkirina liv û tevgera wan, herwiha hin grûpên çekdar li ser rêbendan teherûşê anku destdirêjiyê li ser jinan û keçan dikin. Herwiha di raporta Komîta Vekolînê Navdewletî de hatiye ku desthilatdariya Tirkiyê dadwer û parêzeran destnîşan dikin, gelek caran Ereb li şûna Kurdan de têne bicîkirin û dezgehên niha nikarin sitemdarî û kiryarên çekdaran kontrol bikin. Di dawiya raporta xwe de rewşa ku li Efrînê rû dide bi tawanên cengî bi nav kir û got grûpên çekdar hîn jî tawanên cengî wekû revandin û xwestina pereyan û danûstandina tund û eşkenceyê pêk tînin. Ji bilî wê yekê proseyên guhartina demografiya herêmê berdewam e û rojane Ereb li herêmê têne bicîkirin û Kurdên resen ji ber binpêkirinên rojane dest ji mal û milkên xwe berdidin û neçar dibin berê xwe bidin derveyî herêmê.